Erê ev hêrişa Tirkiya bi navê Pence Şûr yan jî Pence Şîr, Şîr. Ya artêşa Tirkiya tenê dê di çarçoveya esmanî de bimîne yan jî wê bibe zemînî. Erê eva duh şev tenê bes bû weke ew dibêjin eva tolheldanek bû piştî hêrişa ku li Qada Îstîqlal ya Stenbolê hatiye encamdan û hikûmeta Tirkiyê YPG û PKK tohmetbar kirîn bi vê êrişê yan jî dê dom bike. Erê ev metirsiyên henê tenê wê di çarçoveyê ew navçeyên di destê Rêveberiya Xweser de bimînin yan jî wê derbasî temamê Sûriyê bibin? Reaksiyonên hikûmeta Şamê derheqî vê hêrişa artêşa Tirkiyê dê çi bibîtin? Ev hêrişe dê bibîte operasyoneke berfireha çarema artêşa Tirkiyê li dijî Rojavayê Kurdistanê? Ez ji Hêja Emran Mensûr şirovekarê siyasî ji Parîsê dipirsim. Hêja Emran gelek bi xêr hatî ser çava. Destpêkê ya tête meraqkirin dê Tirkiye tenê bi vê hêrişê îktîfa bike yan jî dê berdewam bike? Beyanî baş. Tirkiye weke stratejîkê ji xwe danî ev karê hanikê. Karekî ji 2014 dest pê kiribû bi rastî û karekî dîrokî ji Tirkiyê yanî gav bi gav hat pê ve 2014 de xwest Amerîka wê çaxê li ber sekinî. 2015 weke peymanên bêdengî çêbûn di nav Tirkiye û Amerîka de. 2015 wê Tirkî hîn jî derbas ba ji wilo bêtir lê wexta firoka a Rûsî ket Îşê wan bi Rûsya li xerab bûye çaxê sekinî. 2016 dest pê kir ev karê siyayî gi Tirkî vî karî dike. Ji bo gi karê gi li Teqsîm çêbû ev karekî bi rastî trolîst e, karekî em giş şermezar dikin, karekî ne cê xwe de ye gi kesên sivîl bi bombeyên bên kuştin li cîkî weke Teqsîm cîkî ê xelkên sivîl in li wir in. Bi ji aliyê dijî di karê gi Tirkî dikî îro ro gi li ser gefên gi davê û ev şerê gi çêkirî li ser Kurdistana Sûrî jî ev kar in ev jî bi rastî ne cê xwe de ne kar in gerek Tirkî bêtir stratejîkê ji xwe deyne em zanin îro ro wezneke pir mezin heye li Tirkî ji aliyê enternasyonalî û Tirkî vî karî yanî ji xwe re ana bi cî tîne zane rolek pir mezin heye Tirkî di şerê Ukrayna û Rûsa de nav Ewropiya de Tirkî dixwaze bêtir Rolekê bistîne û vî tiştî îstiqlal bike gi karibe berjewendiyê xwe bi cî bîne gi Kurda li Kurdê Sûrî jî bisekinî. Lê ev ya pir mexabek pir mezin e û yanî bi rastî berjewendiya Tirkî li gumana min de li vê yanî li vê stratejiyayê nade şaştîk pir mezin gi dike gi mişkilê xwe ê hindir davê derve weke Îranê îro şo davê Kurdistana Iraqê jî yanî. Bi reya te ev hêriş bi okêya Amerîka û Rûsyê çêbûye yan na? Di nerîna min de Tirkî gavekî êrîş wilo nake bê li wan min re em zanin Tirkî weke qewetek hêzek pir mezin di NATO de yanî îro ro rola NATO pir mezin e di şerê ê Ukrayna û Rûsa de em zanin pê Rûsya yanî rolekê pir mezin dayî Tirkî jî di weke yanî di nav weke wesîtekî kar bike di nav wan di Ewropiya û Amerîka de Tirkî em zanin pê ji alîkî dijî di Temamê yanî bi sebebê Kurdayê îro ro Swêd û Finlanda jî derbasî NATO nebûn heta vê deqê. Karê gitkê Tirkî wê karekî berdewamî bike. Lê ji aliyê me de weke Kurd, Kurdê Sûrî çi rola me heye di vî karî de û çi em karin bikin? Em nekarin bes weke ana partiyek li ser erdê ê qewetin eskerî girtine em pişta xwe bidin Emrîka û em wek dibêje em dema wê bikin ji alîkî dijî de Em rolekê pir mezin û pîs dilîzin li ser miletê ê sivîl ê Kurdê Sûrî de. Divê ge weke ew tîfeqiya Kurda herin serî, divê hukm ê Kurdê menî Sûrî derkeve ji destê eskera de, têkeve destin kesên sivîl de. Baş e. Tu tehdîdên Fermandarê Giştî yê Hesedê li hemberî vê hêrişa artêşa Tirkiya çawa dinirxînî gava dibêjî te em ê bi hemû awayekî li ber xwe bidin û bersivê bidin? Berxwedan karê Kurda ye. Yani partiya karê Esedê tê de ne ev 40 sal kar dikin tiştek bi rastî ji berjewendiyê Kurda bi cî nanîn heta vê deqê jî yani ev 40 sal em şehîda datînin tiştek nanîn gerek stratejiya xwe biguherin gerek nerînin dideynin ji xwe re gerek bêtir li berjewendiyê milet birin ne li berjewendiyê partiyê xwe binerin heger em berda berda yani berxwedanê bikin jî di ber qewetek weke NATO de bi van tivingin besît evana firokê wan hene sîlahên wan ê xurt hene divê em vî tiştî ji têxin hesabê xwe de yani şerê gi çê dibe ê eskerî ez ne eskerî min lê şerê çê dibe eskerî muqewematên wê hene heger em bibînin weke ana muqewematên me tune bin em şerê weke qewetek hêzin pir mezin Tirkî bikin em miletê xwe bidin bikuştin ev ya jî bi rastî stratejîk pir mezin e şaştî pir mezin di heqê miletê Kurdê Sûrî de. Bi raya te yeknegirtina Kurdan li Rojavayê Kurdistanê sedema ku ev hêrişên henê bihêne berfirehkirin li ser Rojava bi giştî navçeyên destê Rêveberiya Xweser? Rol Rolek pir mezin heye ji vê ev nakokiyekî çêbûne di nav Kurda de. Weke ez dibêjim dîsa jî heger ev guftûgotê Kurda bigên serî miro kare vê yanî îdara vê mentiqê bike di riya qewetên hêzên medenî ne di riya hêzên eskerî de gihêzin rê nadin keskî gihêzin ji alîkî dî jî bûne wek diktatoriyetekê li ser milet xwe ferz dikin li ser milet gişî. Gerek me bêtir nerîba li piştî ev 12 sal gi şerê Sûrî çêbûye, gerek me bêtir li xwe nerîba gi berjewendiya Kurdê Sûriyê wê bigên kwî de. Heger ev guftûgot negên serî û bi alîkariya Frensiya û Emerîkana gi bigên serî, gi karibin hêzekê medenî çêkin, gi karibin vê mentiqê îdare bikin, gi karibin guftûgotekê vekin bi Tirkiyê re, bi hikûmeta Şamê re, bi eleqeta xwe bêtir xurt bikin bi Kurdistana Iraqê re, heger em karibin vê qewetê deynin wê berjewendiyê miletê Kurd bên serî. Lê heger qewetek eskerî bimîne zehmet e gelekî wê rojên reş bêtir bi ser Belê, di vê hêrişê de serbazên artêşa Sûrî jî hatine kuştin û birîndarkirin. Bi reya te dê helwîsta wan çi bîtin? Ti yanî di orta Tirkî û Sûrî de weke rejîm ti xîlaf tune. Her du weke hev pevre ne. Li alîkî de em zanin pê reîsê muxaberatê Tirkî dirê Şamê û vedigere û belkî ê Sûrî jî dirê Enqera û vedigerî jî gelek cara. Ev tiştê yanikê di nav bercewendiyê wan her du aliya ji aliyê bercewendiyê Kurda di dijî Kurdan e. Belkî li hev dinerin ji aliyekê muarada bigire lê stratejîya Tirkî em zanin pê stratejîk pir mezin e. Bi alîkariya Amerîka û ê dê heger qewetên Îranê bêtir li ser erda Sûrî bin divê qeweta Tirkî jî bêtir bê ser erda Sûrî. Ev stratejîke enternasyonalî ye ji bo ge zehfa Îranê a li hundirê Sûrî bisekinînin. Ji ber lo hêzên Tirkî bêdeng derbas dibin jî ti qewetên enternasyonalî dijî wan nasekinin. Belê hêja Amran Mensûr şirovekarê siyasî ji Parîsê digel mû gelek spas bû dem û şiroveyên hewe.